Niha skêça me ya di rêzê de radyoyek e. Radyoyek e ku tenê li bajarekî weşana xwe dike. Lê dema tu lê guhdar dikî tu dibêjî qey radyoya Bexdayê ye ya ya Erîvanê ye ya Moskov e. Tu dibê qey hemû cîhan lê guhdar dike. Înca hin cara ewqas mezin dike dibê niha milyona kes li me guhdar dike. Halbûkî di nav sînorê wî de bi milyona kes tune ne. Belê niha em berê xwe bidin ciyê weşana Kemal FM'ê. Hela em binihêrin çi dek û dolab li wê digerin. Belê hûn û kkk Kemal FM. Rojek dîrokî li Amedê maç berdewam dike kelecanekî pir mezin heye. Alîgirên Amed Sporê piştgiriyê didin tîma xwe. Atmosferek muazzam gelê gotervanên hêja Amed Spor belê Şêxmûz Şêxmûz gokê hilda aliyê rastê. Aliyê rastê da hevalê xwe Ehmed. Ehmed kete qada cezayê. Hate bir qelecî re rû bi rû ye. Înternet çû. Ez dibêjim ceyran çûye. Gêj û lamper navê dike min çay divê înternet çûye. Êla ma mişter ku em xeliyê nexwin. Te got bom pere ne. Ez ez zanim ez çi bînim ser we sebra baş biqede. Şixwe Amed Spor hema hema ew bû ku golek bavêje teqez golê avêtiye ser. Hosta Antalya gol bavêje. Kur deqe dawiya li Amedê dilîzin çawa gol bavêje. Belê gotervanê ji aniha Amed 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 Spor ana qada cezayê Şêxmûz Şêxmûz gokiya wê te Elî Elî di qada cezayê bi qelecî re rû bi rû ye gol! Belê Amed Spor yek Antalya Spor sifir maç hêdî hêdî diqede hemû çev li hekem dinêrin. Hekem, hekem li saeta xwe dinêre. Em dibên maçê biqedîne divê tûtka xwe derxiste devê xwe. Belê maç qediya. Amed Spor yek û Antalya Spor sifir. Amed Spor, Amed Spor, Amed Spor, Amed Spor. Belê, belê guhdarvanên êja weşana me li vê derê diqede. Demekî din bernameyekî werzîşê demê disa li hev re ba hev bin. Heta wê demê bimînin di xweşiyê de. Kemal FM. Kemal FM. Pir xweş bû usta. Her bijî Kemala bê. Nê ez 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 hesaba bipirsim qet nebisekinîne. Hûn perê înternet çend dine qeliyê ne. Aniha bername helbesta dest pê dike. Wer wer bêdeng bimîne. Dema ku te xwe li nav zeviyan de dirêj dikir, min destê xwe dirêj dikir û destê min nedigihîşte. Ez wek mirovekî dilêş li pey te bûm. Meymûnan cîrî davêtin, baz didan li ber ronahiya rojê. Fîlan, fîlan hêdî hêdî ji çeman derbas dibûn. Aniha ji dest pêşkêşiya belgeselan kir. Xeynî wî çawa diçirrîn? Gakoviyek piçûk, gakoviyek şêrîn û gakoviyek delal. Tu ew gakovî bû. Kuro ez dema helbest dixwînim çi qet naxewe. Milet ne guhdar dikin rêza bila helbestan re hebe. Gelê guhdarvanên hêja aniha me bi we re bernameya xwe ya helbestan pêk anî. Ev çend hev nivîsê min bûn min bi we re pêk anî. Em aniha jî derbasê bernameya rewşa hewayê dibin. Kemal FM. Binêre. Hosta baran tê. Gêjo orta avîna Amedê barana çi ye? Em lê bine. Wî qada barî pacê xwe dişû min got qey baran tê. Tav e tav. Û bi texmîna min 45 derece ye. Belê li Amedê tavek pir xweş heye. Texmînen di navbera 45 û 47 dereceyan de germahî. Hûn dikarin bi dilrehetî ji xwe re bigerin lê dema nîvro dernekevin derve. Kemal FM. Kemal Hevala FM. bê, ez reşa hewayê pêşkêş bikim a na? Na Cezmî na, tu tenê çay pêşkêş bike. Ha, ha te re çaya te. Here xwe re çayekî germ bixwe. Aferin ji te re Remzî, aferin. Sax bî usta. Sax bî usta. Ya Kemal abê, hemû bernameyan tu çêdikî. Bernameya nûçeya tu pêşkêş dikî, ya helbesta tu pêşkêş dikî. Nizanim bernama daxwaza, niza bi Kemal re merdîvena siyasetê. Tu şerm nekî tu yê xutbê jî bixwînî. Li bo çi? Xutbê. Lay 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 Îro kîjan roj e? Roja nehşemê ye. Îjo rojek wek navê roja nehşemê tune ye. Kîjan roj e? Ê wê demê duşem e. Heh, wê demê nîşe bigire. Em ê her roja înê bernameya olî çêbikin. Helbet usta. Lê usta hûn pir diwestin. Ez dibêjim bernameyekî xwe yê kevin bidin min. Yanî ez anaha fikirîm ji ber ku Remzî ev saleke li ba min dixebite, min biryar da bernameya sisê û pêncan ê te ya Remzî. Her bêje usta ez ê di nava rojê de heya bernameyekî pir xweş çêkim û te jî bibînî. Na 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 ne rojê, şev di navbera sisê û pêncan. Ma ez ê di vî saeta de azanê bidim. A wisa nefikire. Radyovanî karekî pir girîng e. Divê tu wê şevê jî guhdervana ji nav ciyê wan derxî û xwe bidî guhdarkirin. Radyovanî wek derenceyan e. Divê tu hêdî hêdî hilbikişî. Binêr, hêdî hêdî digihêje. E Kemala bi tu negihiştî ku em bigihêjin. Ez ê te wisa bigihêjînim û serê te êdî qet negihêje jorê. Hosta henekek pir xweş bû. Henekek xweş bû. Tamam, me biryar da. Ez ê bernameya henekan çêkim. Bisebse navî çawa be? Hinek henek. Na hosta, bi wî navî bername heye, divê em navekî din ê bibînin. Kemala bê na na min dît. Deqekê heqîqî hinek henek. Heqîqî hinek henek. Ev otobus fîrmasî ye heqîqî hinek henek. Nabe, sebra navekî orijinal be. Heh, ganiya henekan. Çawa ye? Ev pir xweş e usta. Nîşeyê xwe bigire. Heftê rojekê min bernameya henekan çêbike. Tu amade yî? Erê usta, weke we got. Nebî, nebî, nebêje amade nî ma. Na usta amade me lê ana. Erê. Gelê guhdarvanên hêja surprîza me dest pê dike. Aniha hunermendekî me yê pir hêja li ser xeta ye telefonê ye. Alo! Alo. Merheba ji te re Xêro can, tu çawa yî? Merheba Kemal, ez hêvîdar im tu jî baş î, ez têm çavê te. Ez jî tême çavê te Xêro can, min pir bêriya te kiriye ha. Welleh min jî pir bêriya te kiriye û bêriya welêt kiriye, binxet, serxet û. Xêro can, gelek guhdarvanê me hemne li te guhdar dikin, ka stranekî xweş bibêje û em jî dengê te guhdar bikin. Xem û derdê min dinyayê birin Heval û hogir te ma bar kirin Lo cezmî bi gotina ji bîr kir law Riyana wê kemal Ê min ji bîr kir Ê min ji bîr kir. Nas merem tu na gewrî ohî canê Nas merê tu na gewrî Oy canê Oh merheba merheba Kemal dosto ez ciwan Way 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 ciwanê bira ev çi surprîzek xweş e. Te here bê Kemal dosto me gelek bêriya te kirî ez silav ji hetanê ko welat silav rê silavên germ ji we re. Wey ser çava birayê min te û xêre we surprîzek pir xweş kir. Em ka stranekî xweş ji te guhdar bikin ciwanê delal. A Kemal tu lê kingê bê va dera ew xarziyê min Remzî ba te ye. Ê sax bî sax bî ez Cezmî xalê Hacî xalê Haco silav rêz. Alo alo ez bawer im di xeta me de problemek çêbû. Alo ciwan Xêro ez bawer im xeta me de problem çêbû lê guhdarvanên êje qet meraqe nekin em ê her hefte bi bernameyên surprîz li pêşberê we bin. Me guhdar bikin. Kemal FM. Kemal FM. Çi cezbî kar dikî? Cezbî li ku ciwan li ku? Te ez te davîjim, ez te ji kar davîjim. Dekeve, dekeve re. Here vî çay jî be. Ji xwe çay te jî nayê vexwarin. Ez te davîjim. Cezbî çay bî ne cezbî çay bî. Xeber nede. Remzî. Xeber nede te davêje. Aferin ji te re. Were, were tu şûna rûnê. Bine. Ez niha derkevim. Randewuyekî min heye, xanemek heye, xanemeke delal. Dixwaze ez helbestê xwe bi wî re parve bikim. Ez biçim pastexaneyê bi wî re hevdîtinekî çêbikim. Divê tu jî li vê derê bî, temam? Tamam osta, ez kilamekî Johnny Cash bêjim. Şşş! Bro, te mîkrofon çima vekir? Dengê te çete bo guhdarvanan? Heh, vê derê binêre, binêre. Tenê bernameyekî pakêtê ye. Min li vê derê ham Kemal Efem tu dibînî? Osta sihet derbas bûye, ez ji dibistanê dereng mam û ezmûna me heye. Nalo? Dibê ez herim. Cezbî! Cezbî çû. Cezbî! Cezbî ez ez îro te nabêjim. Ez îro te nabêjim. Were rûnê. Na Kemal abi te ez qewrandim. Ya de were lo, de were rûnê lo ez te nabêjim lo. Cezbî binêr. Ez ê herim randevûyek min heye. Divê du saetekî li vê derê bî. Binêr li vê derê bernameyekî pakêt heye. Tu dibînî? Erê. Hema tê wê bernameyê bidî destpêkirin hew. Ez ê heya saetekî werim. Ez bername çêdikim na? Nebî nebî tu destê xwe bidî van ekuha. Na na tu qe mereq neke Kemal abi. Tamam. Wê bernameyê bide destpêkirin ez heta saetekî li vir im. Baş e Kemal abi. Hadê qawet be ji te re. Hosta min jî deyne ser rê. Tamam were Remze ez te jî deynim. Yaw çi mirovekî gêj e. Ma çi hewceyî vê pakêt bernameyê ye? Ma ez li vir im. 0.03 Kemal FM. Kemal. FM. Belê guhdarvanên hêjan na hûn bi Cezmî re ne. Cezmî bi we re ye. Bername me niha dest pê dike guhdarvanên hêja. Lê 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 lo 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 lê lê. Ka Kemal! Min ka Kemal! Kuro ka Kemal bêje ka Kemal! Abla Kemal abi aniha derket gulek destê wî de ba got ez ê çim ba hezkiriya xwe. Ala ala! Got qala qafekî kir got niza ez. Aşqin kafe ez anim ez anim çi aşqin kafe te bisekine eger min wî dinya alemê re rezîl nekir dinya alem bira tif ke ser rûyê min te bisekine ev çavet be kuro. Ka bêje ev çavet be. Pêl vê dûmê bike tamam a. Tamam here ji min re çayek bîne zû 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 zû. Dîqat dîqat guhdarvanên hêja Zilamekê bi navê Kemal niha di aşqin qefeyê de ye. Serê wî wek quşxane, zikê wî wek meşkê û çavê wî jî wek edebsiz awsa dilîze. Kî bibîne ji kerama xwe re bira bîne Kemal FM-ê. Gelek spas. Telefon, telefon lê da. Alo, Kemal, tu bênamûs î Kemal, tu bi... He? Wî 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 wî. A RH pozîtîf. Tamam tamam gelek spas, gelek spas. Erê erê. Belê guhdarvanên hêja ê ku xwîna wan a RH pozîtîf e bila ji kerema xwe re here araştirmayê nexweşekî acîl wê derê heye. Xwîna te çi ye kuro? Be RH pozîtîf. Çima ne RH pozîtîf e? Terbiyesiz. Ay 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 cem min diye teale bibe bibe yekî nû bîn hadi. Tu jî wekî Kemal abê ya. Telefonê dixe. Xeber de hêjî hêjî xeber de hele tîpay. Alo. Kemal. He, wî wî wî, temam temam erê erê, belê bêjin bêjin. Çi? Wî he Gulîstan Perver, ser çavê xwe, ser serê xwe, ser çavê, ser ser sera ser wî ew tu bigire tu bigire lê, a tu bigire. Gelek spas gelek spas. Gulîstan Perver heye. Wele. Kıpsıkını dest xwe dê, dest heram. Belê, belê niha Gulîstan Perver û hûn bi hev re. De were sîna lo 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 ez yatim lo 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 ez yatim lo Sînan heyran min got dinya ewre lo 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 te got sayî lo. Kemal! Kemal, Kemal tu ye Kemal? Kemal kele. Abi ez ne Kemal im, Cezmi, Cezmi, çayfiroş Cezmi. Ev jî ne Kemal e? Ez ne Kemal im ez dişibim Kemal. Kemal tu ye. Kemal tu hezkiriya xwe Were abi. were biş biş biş. Çi? Ha, Çe he. derdê we çi ye biş. Ana, he. Yani do me bîst Wê maça Amedsporê di radyo de zîndî were pêşkeşkirin. Me jî bi hevalan re got em herin ji xwe re yanê qerexa Dîcleyê hem vexwin hem jî maça Amedsporê temaşe bikin. Me got qerson ji me re di qede areq ê qarson çû di porsiyon cîger anî. Paşê jî kek hat bi koyê min kir got kiro vê saetê de tu ji çi digerî. Me Paşê teyare em bise bise bise. Te şo serê te kete bise tu çi dibêjî? Me maça Amed Sporê û Antalya Sporê me got em godarî bikin di Kemal FM de. Me me godarî kir xweş derbas bû baş derbas bû û me Kemal FM de me mêze kir ku Amed Spor xolekî avêtiye Antalya Sporê têk biriye. Me kêf kir kêf kir me mêze kir ku li me dixin. Ji bo çi me got li me dixin? Antalya me mexlûb kiriye û me wisa çû û li me xistin destê me şikandin, serê me şikandin, milê me şikandin ya. Ev sûca Kemal e. Ma pêşkeşvaniya derewîn dibe? Na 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 na. Kemal abi viya ya. Kemal abi viya ya. Şükriya? Viya çi diyar? Kemal viya ya. Kemal tê. Kemal. Lêxin lêxin. Serê bişkînin. Abi lêxin lêxin. Heş. Here ji min re çayek bîne zû. Çay cemidî. Ê min ana anî. Zû. Hê xeber de. Lo lo ez yatim lo.